Cejna Qurbanê, Cejna Newrozê, serî de şehîda li girtiya li hemî hevalê hazir em pîroz dikin. Cejna Newrozê li gelê Sûriyê, li gelê Kurd, li gelê Rojavayê Kurdistanê, li gelê virê ê li Kurdê Şamê, li tevayê dinyayê em Newrozê pîroz dikin. Bi hatina me vê derê jî em bi we serbilind in, em bi we kêfxweş in. Romê em hatine tevlî Newrozê bibin, em lêborîna xwe jî ji we dixwazin. Belkî em dereng jî man, lê em mizgînî jî bidin we ji bo em Serok Ehmed Şera re jî aniha rûniştî bin, ew jî mizgînî bikin piştî eydê, piştî vê Newrozê ev girtiyê îsîrê di dest mane em bikaribin wana hemiya berdin û gelê Efrînê penaberê me bizivirin ser warê xwe.